روژ باش روژاوه باش روژاوه گش روژاوه خوش و روژاوه همیان بخیر به از مزگین خان دیسا بدنگ خواه برنگ خواه و بشکل و شمال و فسال خواه لهمبر و من برنامه ایروژ به سپانسوریا نس اپتیک، میکاپ پنبه آماک و کلینیکا پولات وترینر دست پیدا که. بله، دیروک پنجه گلانه روژا یکشنبه سال 2024 دیروکه ده ایروژ مجلس ترکیه جبو کردان زاگونا اسکانا مجبوری درخست ده سال 1932 ده کنسey Avrupa'yı avabun ده سال 1940 nehande ام در واسی بشا خویا چیروکا ببن چیروکا میا ایرو جگوتنا سری چل دوی کرک دکشینته رنگ رو شکل و شمال دلق و قلافت مروف چه دبه بلا ببه تایبتی مروف جدید باری بیتر هش و عقل مروفه دما که هش و عقل مروف تیرا که مروف جیانا خو بره و ببه تون نبه هنک دبین و جیانا مروف تشه بدن دناف گوتنین پیشیانی کردان ده گل گوتنین کل سر ریوه بری و پیشنگی هاتنه گوتن هنکو یک جوان وکا یا لجر سر دازده بانیان بانک دبره بنیتا گوتنا سر چل دوی کرک دکشینه دکهجه سرهاتیا بازرگانکی و شیور مندیوی دبیجن روژک جروجان کاروانک هات لبر روباره سکنه سربازرگانی کو خودی کاروین بو کرو نکر نکاری کاروانی خود دوی آویره در باس بکه و ساند جیرکه خواه جیرک هات همو هشتر بشون وکشاندن کرک آنی کر پیشیاوان بره کرج آوی قلباند همو هشتر جی ده پیکره ده جروی ره بوراندن خودی کاروان جیرک ره گوت جیرک من حکمت آوی بویره چیه گلو جیره گوت دوه مزنن لسر چل دوهی کرک دکشینه که ایجا وجبه چیرو که چه درخست يعني از دما تفكرم از بخواه مقالك واته جي درخص براستي لي از ذكارم جبو شيرة تاوه چيروكي و ميناكي بدم جارنام کس او تشتین ام بچوک دبینن بکرنن خواه گلک مزنن لو ما تو کسی پچوک نبینن دبکو یه پچوک ام بخوابن بشتیکو مشیره تا خواه جیلوه کر افندی و جامیر نو ایدی از دکارم در باسی بشا خواه ناوه رو کام ببم Firmaya Leykolina bazara IDC ragehand ku frotuna Apple'e di çaryeka paşinde sedi de kembuye. Egera sereke jî li Çînê kembûna frotuna iPhone'ye. Çîn ji bo Apple'e bazarek giringe. Ji ber ku piştî dewletên yekbûyî bazara herî mezin e. Li du vê yekê şîrketê ji bo zêdekirina frotinê li Çînê dest bi erzaniyan kir. iPhone markayek kapitalist bavê kapitalîsta ye. Çimki daviya davi de iPhone'a ve sağlam beji yani tu perskreke ve tu ne beji ve mecbur dehele ku hunderbasi modela peş bibin şu xol Türkiye am iPhone'u şu xol o yek devlet tere dikirin ne besse sadece iPhone bezilmeyilmedi ki ne bxir xodi hakime ne eyle Bandora Cilubergan li ser hestên me. Ciluberg yek ji faktorên bandorkere di dîtina yekam de. Mirov bi gelemperî dikare li ser şêwaza Ciluberg reng û xêzkirinê li ser karakter, pêbawerî û heta statuya civakî pêşdaraziyan çê bike. Cilubergek profesyonel dikare di cîhana karsaziyê de hestek bê pêbawerî û jêhatîbûnê bide. Dema ku şêwazek rihet û serober û xweyî stîl dikare bandorek bi stehtir çê bike. Tekez ev lêkolînek rast e. Yani em her tiştî li gor dîtinê şîrove dikin xwe em
مروف همي هما دبي حالي بفي شكلنا يعني وبس نل سر مروفي هم بر يعني سر حسين مجي باندور دكم براستي جلو بر میناک روژا kur rahat sportif li xwe dikim xwe hem bi temam piçûktir hêz dikim û hem jî enerjîktir hêz dikim dema piçek resmî li xwe bikim û xwe wilo hîn jinek bi hêz û bi biryar hêz dikim lê dîsa jî hûn ji çanda xwe neqetin û carnan be jî cilûbergên kurdewarî û yê pêşî û paşiyên xwe li xwe bikim ya kiras kofî ev kiras û paç û her wekî din wekî hûn jî zanin ez êdî ketime navenda vî karî cilûbergê çanda me û yê kurdewarî ya çuqat tiştên me yê xweş hene çuqas cilûbergên me yên xweş modelên me yê xweş hene heyf me wan dakiriye lê bes em ê hemiya ji nû ve bînin pêşiya we li bendê bin hinek agahî li ser dermankirina nexweşiya Alzheimer'a no. Alzheimer berhevbûna nenormaliya proteîna beta amîloîd re têkildar e ku di tevna mejî de plaketan çê dike bandorê li ser bîr û ramanê dike. Ji zanîngeha Presbyterian Columbia ji navenda tibê ya Irving'in nörolog Dr. Lawrence Honing dibêje. Lekana me formên taybetiyên proteîna beta amîloîd di mejiyê mirov de bi nexweşiya Alzheimer ya konaxa dest pê dike armanc dike. Lêkolînên klînîkî delîlên berbiçav dîtin ku guhartoya dermankirê ya hundirê proteînên amîloîd di mejî derdixe û ji hêla klînîkî ve hate îspatkirin ku pêşveçûna nexweşiyê hêdî dike. Ay înşallah çareseriya vê nexweşiyê were pêdekirin. Bi rastî jî heyfa mezinê me ku dikevin wî halê. Ya ji bo wan dema ez dibînim ku ew dapîr, bapîr yan jî dê û bavê me dikevin wî halê. Ez gelekî li ber wan dikevim, pir xemgîn dibim ji bo wan. Yani mirov difikire ka mirov dibe civaniya xwe de belkî çuqa mirov nî bi heybet, çuqa mirov nî esîl û çuqa mirov nî mezin bûn. Lê dema dikevin wî halê mirov pir li ber wan dikevin. Nizam ya ez ya ji xwe mirov dê bav, dapîr, bapîr ez gelek hestiyarim li hem ber wan. Yani biyan be bira xwe dê teala tim wan biparêze, bira tu tiştê xerab serê wan dineyê û kêmasiya wan tûcarî em nebînin. Lê ev jî haleke nexweş e ya. Heyfa wan bi rastî jî. Yani ew me ji bîr bikin jî, yani dema bi vê nexweşiyê bikevin ew me ji bîr bikin jî ew di bîra me de ne. û ew ê dî mes nizanibin em zarokê wan bin jî lê bes em zanin ew dê û bavê me ne vê ji bîr nekin. Qîmeta dê û bav baş zanibin. Bê wan tu tem di jiyanê tuneye bawer bikin. Aylin dibe navenda ewlehiya gerokiya internetî bi 375 milyon finansmanê. Şirketa geroka internetî Aylin çê dibe bibe şirketeka hêjakî ve heta niha navê wê nebihîst dibe. Ev şirketa ku gerokê dixe navenda ewlehiyê roja sêşemê wê berhênanek seriya diya 375 milyon dolarî bi nirxek mezin 3 milyar dolar ragihand. Aylin dê heta niha bi tevahî 487 milyon dolar berhev kiriye. 487 milyon dolar. Bes piçekek ji vî periyê min ba. Ya min ê çend tiştê qenc bikira. Hem ji bo xwe, hem ji bo zimanê xwe. Dayê dinya xayîn e. Gelo we ferq kiriye ku algoritmayên medyayê civakî me başnas dikin. Gelo we qet hîs kiriye ku algoritmayên medyayê civakî Instagram, TikTok an jî yên de wê başnas dikin. Telefon di hinek rewşan de dikare carna guhê xwe bideme û agahiyên derbarê me de kom bike û li dû vê yekê reklaman bîne pêşiya me. Ev mijareke girîng e derbarê nepeniya bikarhenêrî û ewlehiya daneyan de. Lewra divê her tim polîtikayên nepeniyê yên ayarên cihazî û bernameyên bêne kontrol kirin. Ma tenê carnan. Ya ez ê ji we re derheqê vê mijarê de behsa serpêhatiya xwe bikim. Carekê ez û hevalek wan rûniştibûn me qehwe vedixwar û li ser mijarekê em diaxivîn.
وكلی که جی حوالا من قهوه خو فنجان خو قلبان کو سپانه که از شخور وینه و جر بشینم فعلی شیروه دیگه. Neyse meneri şancı sepanere nizanim çi sepan bu yani deravin cur bu cur dikeli gor fincana ve velhasıl medit agahi haç sepane gotfala ve haç şirove kirin dema hevala mi şirove kahveye xwand em buere li ser çim jari axıvi bun hemi yek bi yek de şirove kahveye de nevisandı bun ya oha es şok bum yani demek ki ev sepan o sepanın dinci ez bawerim 24 saat lime u li dengeme guhdar dikin u qeyd dikin hay şuha hebin ya hevan brastice ev tiştek pir bitaluke u tiştek pir nexweşe ya şuha ku teknolojik diye jiyana me ere bêwê nabe jiyanê hêsan jî dike lê jiyaneke ku taybetmendî nehş ji me re yani ez bawerim wêneyê me jî digirin dengê me jî qeyd dikin û agahiyê derbarê me de jî didin hevkom dikin yani nizam ya xwedê dawiya me bi xêr bike bi rastî jî ez teknolojiyê gelek hezkim gelekî bi kar jî dinim ji xwe kariyê me medyayê lê ez ji encamê jî pir ditirsim kan bine vê xwedê çi bibe nîşanî me bide. خلات گولدمان 2024 نوبلا کس کی هاشتن خودین خواه ده 29 اوریل ده هفت چالکوانین هاویردور یم بنگهین به خلاتا جینگه یا گولدمان هاتن خلات کرن 35 خلاتین جینگه یا گولدمان کی هاشتن خودین خو کو جیر نوبلا کس جی تیگوت اف خلاتا پرستیژه که مزن هی لحفت کسین دواری هاویردور و جینگه ده چالاک هات بلاف کرن کو هر یک جپارزمینک جودایه خودین خلات 2023 Alok Sukla ji Hindistanê, Andrea Vidaurre ji Amerîkayê, Markel Gomez ji Brezilyayê, Muravvah Marokî Jason ji Avustralyayê, Teresa Vincent ji Spanyayê û Nonhle Mubuthama û Sinegugu Zukulu ji Afrikaya başûrin. Ev Afrikayî van navên ecêb ji ku pêde dikin gelo. Nonhle Mubuthuma Sinegugu Zukulu. Aşk evlad ya me tulve göstermeti khoda. Ya minak telaffuza nave Kurdan gelek hesane. Çünkü rebena ticari bi navên xwe nayên bankirin. Navê ve her çive jî gelê me li gor sibikiya zimanê xwe navê we jî diguherîne. Ayşe dibin Ayşe, Fatma dibin Fatih, Şehmuz dibin Şeho. Ya navê mi mizgîne mizgîn, me dikin mizgo. Ka tiştek bilo bîstiye mizgo çiye ya? Em dimijara navguherînê de netewek têra xwe pêşketîne hem çi xwedar e. İnşallah em dimijarê hîn kêrhatî de pêş bikevin. Amin. Bele em dîsa bi sponsoriya Nes Optik, Make-up Pembe Amak û Klînîka Pulat Veterîner hatin dawiya bernameya xwe. Me dîsa demek xweş û geş û coş bi hevre derbas kir. Ji vir spasiyên xwe pêşkêşî sponsorê me dikim. Ji bo agahî û nûçeyên nûjan, cîhanî û ji dezenformasyonê dûr nû hevmedyayê bişopînin. Xatirê we.